Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser rewşa Efrînê û bi taybetî diyardeya revandina zarokan ji kampê Şehbayê, kampên Şehbayê bi xwe dime cem birêz Ebdurehman Apo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan, Sûriye ku niha li stûdyoyê bi min re ye. Mamoste Ebdurehman tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Bi xêr û silamet be. Ev tiştê ku niha li Efrînê çêdibin em ê ewil ji kempê Şehbayê dest pê bikin. Belê. Dema ku Efrîn hate kontrolkirin ew kesê ku derbider bûn Kurdê ku derbider bûn ji ber ku ji ber şer bazdan çûne derbideriyê de ku dûrî şer bikevin û bi aramî bijîn lê niha jî her li gorî gotina dayika Kurd yanî zarok wiha têne revandin rewşa wa gelek xirab e yanî ev siyaset ji ber çi li ser wan tê bicîkirin. Hûn bi xêr û silamet bin. Di serî de ez bonayê 24 sal derbas dibin ser şehîdbûnê hevalê me Kemal û Şêx Mûs re. Ez dibêjim bila serê hevalê me xweş bê, miletê me sax bê. Dest xweş mamoste kirim. Belê rewşa Efrînê tedî penabertî tê de çêbû. Piştî dagirkirina Tirkiyê û êrişên grûpên çekdar, yanî ew mirtezeq in, ew nandûz in, çi jê re dibêjin, ew çete, hemî milet sirgûn bû. A bêtir deverek li Şehbayê çêkiribûn di wê wextê de, ev rejîm li gel PYD deverek ava kiribûn ku 700,000 kes ji miletê Efrîn tê de bi cî bibe. Lê belê berî şer hat bû amade kirin. Berî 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 şer bi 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 salekê. Belê. Li cem hepsî Mislimiyê. Ew jê re dibêjin zîndana Mislimiyê ew li wê derê ava kiribûn. Zanîn êkê şer pêda bibe, zanîn çimkî ev Efrîn radestî Tirka bû. Ne bi şer çû. Belê. Te dî di bazarek nav dewletî de çêbû. Alemê me sirgunî û derê bû. Piştî sirgbûna Gêndel û Derê te dî ne bi a dilê rejîmê bû ne a bi dilê pkk bû ew alem hinek çûn Helebê hinek hatin vir hinek çûn Ewropa hinek çûn Tirkiyê yanî bêtir wexta ew midê birîn çûn berê xwe dan ber Ewropa. Ew kesê li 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 kampayê Şehbayê vêca piştî di sê heyv çar heyv hewldanê vegerê Efrînê kirin. Lê belê bi tundî li hember wana sekinî. Rejîm jî sekinî û PYD jî sekinî. PYD ne rejîm e. Ew PYD nefs rejîm e. Û Tirka jî li cem xwe û çeta jî ew sînor dînan, ew hewaciz dînan, nehiştin alem vegerê Efrînê. Hinek hewaldan kirin û hatin kuştin jî. Ev gişt yanî tê watayê Efrîn xwestin bikin yanî Qendehar. Efrîn derîba pêşketinê xwe da. Efrînê derîbê 2004 a kurdayetî xwe da. Efrînê yanî derîbê kurdayetê da û metirsî li ser Kurdistana Sûriyê hemî ku ew jî dever derîbê xwe bidin. Yanî heman sînaryoya Efrînê mebesta te Mamoste Ebdurehman dubare bên navçeyên din? Erê metirsî gelek e. Yên gerek e wilo ba ji mêj de. Ew rejîm radestî Tirka dike û a alavê wana jî çi ye PYD. Paşa heta kengî Mamoste Abdurehman ev siyaseta ku te amaje pê kiriya PYD wê li ser derbideran li wî alî li aliyê kempên Şehbayê bicî bê ji alî xwe ve jî grûpên çekdar di nava Efrînê de heman siyaset em karin bêjin. Yanî xelkê Efrînê li nava Efrînê sitem lê tê kirin di nava kampan de jî sitem lê tê kirin. Armanca sereke ji vê sitemlêkirinê çi ye? Guhartinek demografî di hundir Efrînê de çê bibe, li hundir Kurdistana Sûrî gî hemî çê bibe. Mebestê Tirka, rejîmê û hêzên navdewletî tedî ew jî berjewendiyên xwe zanin. Çi Rûsya dibe, çi Amerîka dibe. Niha dem tişkî hatiye gewrîn. Berjewendiyê Amerîka a me û a Amerîka a me rast Amerîka tê. Berjewendiyê me rastî berjewendiyê navdewletî tê. Belê. Ev mebest jî çi ye çi ye yanî ji ew ê halê Efrînê dixwastin hemî Kurd gî penaber bibin. Efrîn vala bibe ji Kurda. Lê ev tişta nebû. Yanî bêtir di devê silev de 30% di Efrînê de ma. Niha em kare bibin zêdetir biye 40%. Yani dûr 350,000 heta 400,000 kes Kurdê di me li Efrînê dijîn. Ev siyaseta demografî a Tirkiyê dixwast. Yani dagirkera Tirkiyê û çetan dixwast. Bi serî nebû. Yanê bi serî nebû. Niha niha çi ê tişkî bin din bikin berdêla dixwazin ji tevgera niştimanî kurdî re çi encumana niştimanî kurdî berdêla yanê hêzek rêxistinî dixwazin ava bikin. Yanê çi rabîtet a vayê girêdana a mistexilîn li kurd e yanê dibê mistexilîn bes mistexilînê kurd e ew li şûnwara digerin. Ew dîvkê mîtê Tirkî ne. Ew dixwazin yanê tiştê ku Tirkiye nikarî bi sere bikira, ew dixwazin sere bikin. Niha jî di vê demê paşin de berê di nav berê Encumana Niştimanî Kurdî de û di nav berê opozisyonê. Ez nabîm îtîlafê, opozisyonê. Ewek ava bibe komîtin gereke ava bibena komîtin hevbeş. Niha tiştê bûye Tirkiye li gor qiyasê xwe, gor pêvarê xwe komît ava kirî bes ji alîkî de. Baş e mamoste Abdurehman pirsa herî sereke di vir de xelkê Efrînê niha ku ev sitema lê tê kirin û ev ku zulm lê tê kirin em bêjin gihiştiye çi astê xelkê Efrînê hîna li ser xaka xwe ew ê ku li li Şehbayê dimînin bi taybetî yanî bi çi awayekî divê vegerine ser xaka xwe heta çi radeyekê dixwazin vegerine ser zêdên xwe di nava Efrînê de. Belê Kurdê di me Yanî rijdin û girêdayî erdê xwe ne û darê di xwe ne û zîtûnê xwe ne girêdayî devera Efrînê ne yek deverek ji Kurdistana Sûrî ye. Belê. Ev Kurdê di me li Şehba wellahî derfet jê re çêbibe hîro yek li pê yekê ê werê Kurdistana werê Efrînê. Gi derfet ji wana re bibe û ger ge ge vala bikin. Em daxwaza me ji hêzên navdewletî wê ê wilo jî bibe yanê te di pêşerojê de ê tiştin wilo bibe yanê daxwaza me ji hêzên navdewletî karibin derfeta vekin zextê li ser çete û dagîrkerê Tirkiyê bikin ev alem vegerê. Alem jî hîro pêwîstiya xwe gelekî bi erdê xwe û zîtinê xwe hene. Girêdayî zîtinê xwe ne erdê xwe ne. Alem dixwaze vegerê. Baş e. Gelek spas ji bo mamosta Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û tu me re bûyî. Gelek spas.